Belê. Merheba ji we teva re. Dostekî min heye ji Eynkafê, navê wî Zekî ye. Îca gava dinê telefon kir divê ez pirî ku ji van hîkaye hez dikim tu divê. Îca divê pîreka min gotiye de Zekî bes e indî bigire min gotî bi Xwedê hejê têr nabim. Ema telefon destê min de ye û ez godarî dikim. Îca gotim Xwedê kî di wextê Harûnî Reşîd de mesela malakî û a yekî deştî ku jê re divên axa hîkayek wisa heyî got tu bêjî min got las te naşkênim ez ê bêjim. Divê di wextê Harûnî Reşîd de alimekî pir mezin hebûye. Feqîya xwe yî kiriye. Feqîya xwe yî kiriye salekê dibi qitilix wek xelayê çêdibe. Ê mala jî 200 heb feqiyê wî hene. Xweyîkirina 200 heb feqî jî zehmet e. Radive digere li ba camêra li malê Xwedê ku van feqiyê xwe pê xweyî ke. Divê rojekê diçe deştek mîna deşta Mardînê ya a Diyarbekir divên topraxa axakî li wir heye. Divê wela erdê wî pir e belkî tiştekî bide min ez bînim feqîyê xwe pê xwe yîkim. Divê diçe ku alem li devê derê wî ye selam aleykum aleykum meselam. Divê evê xwe yê vî arazî ku jê re divên axa Divê te xêr e, tu li çi digerî? Divê bi Xwedê 200 heb feqiyê min hene û tu divînî bûyî nangiranî ji bo Xwedê. Ez ji bo va feqiya digerim, ez hatime tinek malê Xwedê bidî min ez van feqiya pê xwe yîkim. Divê ji xulamê xwe re divê her tenekekî zehd bidî. Divê ev mala Divê wa wey lê te li vê ecêbê. Ez dibêm 200 heb feqiyê min hene, divê tenekekî zehd bidî. Divê xulamê wî çûk tenekek zehd ji mala re bîne. Divê lê nihêrî yek sazê wî kemaça wî di desta de yî li kerê siwar e û hat selam aleykum aleykum meselam hem sazê xwe kemaça xwe lê dixe û dibêje kêfa vî merivî jî hata axa. Jê pirsî tu xêr e tu çi digerî? Divê wela ji xwe re li geştê digerim, li malê Xwedê digerim. Hema tu çi bidî min? Tu malê Xwedê jî bidî min divê tu malê xwe jî bidî min divê. Divê ji xulamê xwe re divê herin barî vî barî bikin genim. Re here divê mala deha divê. Wey ez mala min 200 heb feqiyê min ez hatime teneka kêdime û ê viyanê sazcî divê barî bar kin. Divê teneka xwe dike çewalekî dide ber xwe mala tê medresê divê gelî feqiya divê ha seyda kerem ke. Heyra divê hûn li qisûrê nenêrin. Weleh min dixwest emrê min di nava feqiya de derbas bibe û di medresa de derbas bibe. Lê hûn dibînin bûyî nangiranî melûmê Xwedê ye nikarim we xwe yîkim. Hûn jî hûn li çara serê xwe binêrin ka hûn çawa dikin. Lê ev feqî bela dibin. Ev feqî bela dibin her yekê bi cîkî de diçin divê mala jî kemaça xwe sazekî hiltîne û lê dixe. Hem lê dixe û hem malê Xwedê top dike û barî wî qediya divê li feqîra digere li feqîra bela dike car dinê lê dixwe bi dinyayê dikeve. Vê wisa diçe diçe ber sera sultan a Arûnî Reşîd. Arûnî Reşîd jî divê Sitil Zibeyde re divê tu ne delalî, tu ne xweşik bûyî, min te berda. Ew jî divê ka tu kinî, ka tu dirêjî şer dikin lo. Û divê Sitil Zibeyde diçe malê, Arûnî Reşîd jî poşman dibe, divê gazî kin çiqa mala û alimê welatê me hene, şêxê welatê me hene bira werin. Divê ev ya jî çi divê derî sazê wî di desta de yî. Arûnî Reşîd dipirse ji xulamê xwe divê ew li çi digere? Divê bi Xwedê milûkê min malê Xwedê digerim. Ê divê tiştekî bidinê bira here. Divê xulam hêla divê ku here tiştekî jê re bîne. Ji xulam dipirse divê ev çi qerebalix e, ev çi toplantî ye, toplantiya milûk. Divê wela hal û mesele ev e, ew Stilzbeyde şer kirine. Û ji Zubeyde re hema wisa bi serê zimana gotî min te berda, tu ne delal î, tu delal bûyî min te hanî û tu vêga ne delal bûyî. Û min te berda çûyî vêga poşman bûyî malla û alima top dike li fitwayê diger. Wî divê viya îşê min e. Wela divê ew jî diçe dîwanê, dîwanê de rûdinê, hê Harûnê Reşîd natiye dîwanê. Divê şêx û mela divên heyra vî sazciyê anê li vir çi dike? Gazî me şêx û mela û alima û ew ka kiriye, ev sazcî li vir çi dike? Sazcî divê heyra Xwedê wekîle jî li fitwayê de, hatim ji bo fitwayê bidim. Divê Harûnê Reşîd ji xulamê xwe re divê here jê re bêje ew raneve û nizanibe fitwa min bide ez bi Xwedê kim ez ê serî wî jê kim. Xulam tê divê na na bira were ez ê fitwa wî bidim. Divê wela Harûnê Reşîd tê ji silav dike li cimaetê teva re divê bi xêr hatine divê heyra ji xwe hûn mesela min zanin hema em ê ji sazcî de dest pê kin. Sazcî divê xêr mesela te divê heyran bi Siti Zibeyde re wa gotiye. Min gotiye tu delal bûyî min te hanî tu vêga ne delal bûyî min te berda û divê poşman bûm. Divê ev êya pir rehet e. Divê di ayata we tînî we zeytûnî de Xweda gotiye min însan eşrefê mexlûqa çêkirine, zehf delal çêkirine. Ku gunah bikin ne delal dibin. Divê ev şêx û mala û alimê odê li hev dinihêrin. Hela divê bi Xwedê xwe bira wî yê. Bi Xwedê ew tişt nedihat bîra me. Xwedê xwe bira wî yê. Divê Harûnê Reşîd radibe wî perû dike ê divê ev çi saz bi te re? Tu mala yî divê ez mala me. Ê ev çi saz e? Divê ya milûkê dînê Îslamê. Ez alimek im ji filan derî. Wela min medrese çêkiribû. Û bi Xwedê min feqî xwe yî dikirin 200 heb feqiyê min hebû. Û divê bû nangiranî ji bona feqiya el malê Xwedê digeriyam ji yekî re digotin toprax axasî li deşta Diyarbekir ve a Mêrdînê ve ka li ku be. Ez çûm selam eleykum eleykum meselam min jê re got Feqiyê min hene 200 heb, got herin teneka kê bidinê. Û Xwedê yek li kerê siwar bû, sazek desta de bû, kemaça xwe lê dixist û got tu li çi digerî? Got li malê Xwedê digerim û tu malê Xwedê jî bidî min dibi û tu ji cêba xwe jî bidî min dibi. Divê axa gotiye herin barî wî bar kin. Min gotî wey bi Xwedê dewr dewra sazbenda ye. Dewr dewra bêesla ye. Dewr dewra mirtiba ye. Xwedê wekîl ez jî çûme min feqiyê xwe bela kirine û min ev sazilaniye ez digerim. Çiqa barê min tije bibe ez ê bigerim feqîra bela kim û bi Xwedê zû mesleka min bûye ev. Min de min nika û medreseyê feqî xweyî kirina ev dê bi Xwedê tu ji ba min naçî. Û tu çiqa feqî jî bixwazî ez ê xweyî kim. Û ser çavê min ser serê min. Am ji bo xatirê Zekiya bê ev jî got hadê bi xatirê we ser serê min ser çavê min Xwedê rehetiyê bide we tewa.